Belê vê dema dawî pirraniya rojevê li ser mesela komîsyonê ye. Ew komîsyona ku wê di nava parlamentoya Tirkiyê de were avakirin û biryar û yasayan gotûbêj bike û piştre jî pêşkêşî parlamentoyê bike ji bo ku ew proje yasa bibin yasa. Temamê partiyên siyasî endamên xwe ji bo wê komîsyonê destnîşan kirin, lîste jî pêşkêş kirin, pêşkêşî serokatiya parlamentoyê kirin, niha jî roj û dema civîna wê komîsyonê hate eşkerekirin. Li gorî zanyariyên ku hatine belavkirin wê komîsyona parlamentoya Tirkiyê roja pêncê vê mehê demjimêr yazdan bicive dibe roja sêşema tê. Piştî yekalîbûna endamên partiyên siyasî roja civîna komîsyonê jî diyar bû temaşevanê nêja wê roja sêşema bê ango pêncê vê mehê komîsyon civîna xwe ya yekemîn li dar xe berî civînê wê serokê parlamentoya Tirkiyê gotarekê pêşkêş bike. Di wê civîna yekemîn de wê behsa prensîb û şêweyê karkirina komîsyonê bê kirin, li gorî zanyariyên ku belav bûne wê civîn bi awayekî girtî birêve biçe, civînên wê komîsyonê heya meha cotmeha îsal jî wê berdewam bin.